Ev teqwa henê fedl û qedr û qîmetê wê gelek e li dev Xwedê Teala. Û faydê gelek e mezin eger mirovî ev teqwa li dev xwe peyda kir dê bi dest mirovî ve êt. Berî hemî tişta teqwa ew wesiyet e ya Xwedê Teala li me kirî û li ummetê di berê jî. Ji ber hindê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêjtin, Weleqed wesseyna ellezîne ûtul kîtabe min qeblikum we îyyakum en îttequllah. Yanî misoger me wesiyet ya li evan ummetê di berîka jî berîka hewe jî yê dikirîn û li hewe jî ku hîn teqwa Xwedê Teala bikin. Eger me teqwa Xwedê Teala kir, Xwedê Teala jî dê gelek nîmetê di mezin gel mirovî ket. Êk ji wan faydê teqwayê bi dest mirovî ve bên, Xwedê Teala dê rizqê mirovî zêde ket. Ya duwê dê mirovî ji tengaviya înte der. Ya siyê dê şûlê di mirovî li ber mirovî sehl û sanehî ketin. Ya çarê dê wel mirovî ket, mirov zana û şaraza bibitin û ferqiyê û cidahiyê biket navbeyna tiştê baş û yê xerab. Ya pêncê dê Xwedê Teala Ezze we Cel evê teqwayê kete sebebê destveînana zanînê û her wisa ya şemiya mezintir çûna behiştê. Eve jî hemî çend ayeteka da diyar dibîtin bi kurtî ji van ayeta Xwedê Teala Ezze we Cel dibîştin, We men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca we yerzuqhu min heythu la yehtesib. Û her wisa di ayeteka dî de Xwedê Teala dibêjtin, We men yetteqîllahe yec'al lehu min emrîhî yusra. Û her wisa Xwedê Teala dibêjtin, În tettequllahe yec'al lekum furqana. Û her wisa Xwedê Teala dibêjtin, Wesari'u ila mexfiretin min Rabbikum we cennetin erduhas-semawatu wel-erd u'iddet lil-mutteqîn. Me'na di van ayeta de ev tiştê tenê hemî bi dest mirovî ve tên, ew ê di berî nuke me gotîn û bûyne delîl ser evê çenda he.